Vangeşeya êrêşa neyartiya li ser hewlêrê ya ragihandina PKK û lîstikên ku didomin. Neyartiya çapemeniya PKK li dijî Herêma Kurdistanê ne ehlaqê çapemeniyê berçav digire û ne jî têkîliya wê bi kurdayetî re heye. PKK dibin navê PDK da êrêşên xwe yên li dijî tepojîna serxwebûna Kurdistanê, statûya siyasiya îdariya Kurdan û sengerê berxwedana sedsalî ya Kurdan ango pêşmergeyan didome. Neşaşe ku em ji vê siyaseta medyaya PKK ra bibêjin polîtîkaya li dijî hev xistina gelê Kurd. Rêveberên PKK bi medyaya xwe tovê neyartî di nav Kurdan da diçînin. Bi taybetî di van demên dawî de çapemeniya PKK ji bo amadekariyên wan bo êrêşekê li werzê biharê bo ser hêzên pêşmerge bingehekî civakî û derûnî hazir dike. Dezgeha medyayê ya PKK bi navê Ajansa Mezopotamya ku li Tirkiyeyê weşanê dike, dibin navê nûçeçêkirinê da beşdarê êrêşa neyartiya li ser hewlêrê bûye. Ajansa Mezopotamya dibin navê hevpeyvînê de hewil da vê êrêşkariya xwe veşêre. Ew hemû kesê xeşîm dizanin, lê hemû Kurd dizanin ku ev êrêş ji navendekê tên meşandin. Ajansê ji bo nêrîna kesên ku nûçe dixwînin çê bibe, di destpêkê da wiha dibêje. Êrêşên li dijî Herêma Federala Kurdistanê ku Tirkiye bi salan e pêk tîne bi hevkariya PDK di hevdeyê Nîsana sala 2022 de berfireh kiriye. PDK hewil dida planên Tirkiyeyê bi cih bîne. Bi valakirina gundan gel neçarî koçberiyê dike. Ev nûçeya PKK ye. Ajansa Mezopotamya ji bo piştrastkirina vê nûçeya direw bi dostekî xwe yê bi navê Baran Germiyanî re hevpeyvîn çêkiriye. Baran Germiyanî di hevpeyvîna xwe da got tenê di nava du salan da PDK 158 bûn li ser daxwaza Tirkiye vala kirin. Li wan herêmên ku şer lê didome zêdeyî 600 gund di bin metirsiya valakirinê de ne. û leşkerên Tirk jî êrişî çeperên gerîla yên li kêleka baregehên PDK dikin. PDK rê li ber dagirkeriya Tirkiye li hemû herêmê ve dike. Ne hêjayî gotinê ye ku nirxandina Baran Germiyanî em bêjin gelo rast e. Ji ber ku yêkane sedema valakirina gundên başûr hevçûnên hevkirî yên PKK û artêşa Tirkiye. Her du alî jî bi zanebûn hevçûna vediguhêzin derdora gundên herêmê û dixwazin başûr jî wekî Bakur kabil bikin. Hevpeyvîn ne hevpeyvînekî dirêj e. Dê da tu şîrove û nirxandinên girîng tune. Ev hevpeyvîn tenê ji bo ku PDK û dewleta Tirk wekî hevpar nîşan bidin û bibêjin PDK gund valakirina hatiye kirin. Yani Baran Germiyanî kî ye ku ev şîrove kiriye û ji aliya Ajansa Mezopotamya ve wekî rojnamevan hatiye nasandin. Ev nûçeya Ajansa Mezopotamyayê ji aliyê hemû dezgehên ragihandinê yên PKK ve yani televizyonên PKK yên Tirkiye û malperên wê rojnameya Özgür Polîtika, rojnameya Yeni Yaşam, Xwebûn û her wiha hat parvekirin. Ev nûçe bi Almanî, bi İspanî û bi Engîlîzî hat wergêrandin. Lê malperên PKK di beşên xwe yên soranî da ev nûçe belav nekirin. Ji ber ku ger bê weşandin dê pergala wan ya bi ehlaq û derewîn derkeve holê. Ger îro hûn navê Baran Germiyanî li malperan da bigerin, navê Baran Germiyanî tenê bi zimanên cuda yên girêdayî vê nûçeya Ajansa Mezopotamya derdikeve pêşberî we. Lê tün nûçeyek li ser Baran Germiyanî li lehçeya soranî tune. Tu pêşeya wî ya rojnamevaniyê tune. Ji ber ku rojnamevanek bi navê Baran Germiyanî tune. Li gel PKK fêl û fen xilas nabin. Baran Germiyanî kesekî ku li bajarê Kelarê di nava xebatên ciwanên PKK da cihê girtiye û pişra jî di malpera provokatora PKK Rojnaws ku li Silêmaniyê weşanê dike de wekî nûçegehan tê pênasekirin. Rastî Baran Germiyanî tenê xebatkarekî PKK ye. Yani mijara şahidê rûvî dûvîkê wî ye. Di van lîstikên medyayî yên PKK da bi zelalî tên dîtin. Koordinasyona medyaya PKK تعلیمات dide. Nûçeyekî ku PDK û hêzên çekdar ên Tirk wekî ku zirarê didin Kurdan didin nîşandan. Lê nûçe bi Tirkî tê çêkirin. Ji ber ku eger nûçe bi soranî be dê gelê başûr bixwîne û bertek nîşan bide. Xebatkarê PKK wekî rojnameger tê nasandin û hevalê kêlekawî jî wekî nûçeyê radigehîne. Navenda çapemeniya PKK nûçeyê belav dike. Angu PKK bi xwe nûçeyên deraw çê dike, paşê nûçeyan diwerimîne û belav dike.
dema em bi perspektifê li şêwazê amadekirina nûşeya Ajansa Mezopotamyayê dinêrin ev encam derdikeve. Medya PKK rêxistineke cehş e. Vê rêxistinê du armancên sereke hene. Ya yekem ew e ku di bin navê PKK da hebûna siyasiya aboriya Başûrê Kurdistanê bêrûmet bike û bingehek hestiyarî û siyasî ya ku êrişên dagirkeran li ser Herêma Kurdistanê rewa bike. Dev û dolaban çê dike. Armanca duyemîna çapemeniya PKK jî veşardina şikestinên leşkerî û siyasî yên PKK û helwesta wê ya li hember Kurdan û parastina rêxistina xwe bi manîpulasyon û nûçeya direw e. Ya ku em jê ra dibêjin medya PKK di cewher da PKK bi xwe ye. PKK piştî ku di sala 2003 da statûya Herêma Kurdistanê hatî bi destxistin li dijî Herêma Kurdistanê helwest nîşan da. Li kêleka hêzên şovenîstên Tirk, Fars û Ereb de ku li rojhilata navî naxwazin Kurd bibin xwedî statûyekî siyasî cih girt û li dijî destkeftên Kurdistanê tê dikoşin. Li gorî berjewendiyên kolonyalîstên Kurdistanê tevdigerin û siyaseta neyartî li hember îradeya Hewlêrê dimeşîne. Serdema xwe li ser piyan girtina PKK ya piştî salên 2000 ev e ku PKK wekî amûrekê li hember tekoşîna serxwebûniyê ya Kurdan bikar bînin. Medya PKK berdewamiya vî çerxê qirêj e. Saziyên PKK yên ku navendên wan li İstanbul û Amedê ne bi navên Ajansa Mezopotamya Rojnameya Yenî ya Şam weşanê dikin. Milê xwe dihejînin û di navbera Silêmanî û Qamişlo da tên û diçin. Yan jî biriya gerîla vê pasaport di ser xeta pêncîwîn ra ji Îranê diçin ba Komîteya Ragihandina PKK li Silêmaniyê. Pîrejina temenê wê heştê û yek salî Makbule Özer bi hênceta ku alîkariya PKK dike hewl didin ku wê zîndanî bikin. Lê ew kesên temenê wa 20-25 salin di çapemeniya PKK da dixebitin bi dehan caran tên gel Mustafa Karas û Cemîl Bayik û li dibistana navendiya PKK hatine perwerdekirin. Li navendên ragihandina PKK ya li İstanbul û Amedê ji xwe ra digerin. Heman ew kes ji wan navendên dagirkeran êrişî destkeftiyên Başûrê Kurdistanê yên bixwîna hezaran şehîdan hatî destxistin û dezgehê Kurdan yê şanaziyê an ku pêşmerge dikin. PKK tevgereke kul gori ajendaya kolonyalistan hatiye çekirin û çeka dest wê de ya herî mezin jî medyaya. Ji ber vê yekê medya PKK ji PKK bi gumantir û qirêjtir e. Di navendên medyaya PKK ên Tirkiyeyê MİT ya li Silêmaniyê jî îstixbarata Îranê lutka davêje. Ji ber vê rastiyê bi dilniyayî em dikarin bibêjin ku medyaya PKK êrişê neyartî li ser Hewlêrê dimeşîne.